Gencekî gundê Til Cemanê ji zindanên grûpên çekdar li Efrînê tê azadkirin. Xortek bi navê Yûsif Mihemed Xerîb Mûrad ji gundê Til Cemanê yê ser bi Girkêlegê ve berî sê salan berê xwe dabû Ewropayê lê di rê de hatiye girtin, li Tirkiyê hatiye girtin û piştre bo Efrînê hatiye şandin. Ji wê demê ve peywendiya wî li gel malbata wî qut bûbû. Berî çend rojan Ev genc ji zindanên grûpên çekdar yên li Efrînê tê azadkirin. Mihemed Xerîb ku bavê Yûsif e ji Rûdawê re dibêje, Roja duyê çileya sala 2020 an kurê wî ji malê derketiye ji bo ku biçe Ewropayê. Lê qaçaxçî ew radestî hêzên ewlekariya Tirkiyê kiribûn. Roja piştî wê Tirkiyê Yûsif dîportî Efrînê kir. Ji wê demê ve di zindanê de bû, peywendiya wî li gel malbata wî bi temamî qut bûbû. Yûsif Mihemed Xerîb Murad ji dayikbûyê sala 2004 an e, wate dema ku hatibû girtin temenî wî bi tenê 16 sal bûn. Niha jî Yûsif Murad ew gencê ku ji zindanên grûpên çekdar li Efrînê hatiye azadkirin ji gundê Til Cemana mêvanê me ye li gel me ye. Yûsif ev dema te baş be berî her tiştî dixwazim bipirsim tenduristiya te baş e? Dema we jî baş be. Na elhemdulillah ev tenduristî baş e û elhemdulillah min Tu çawa hate azadkirin? Yani. Deng nehat. Min got çawa tu hat azadkirin, çawa tu ji zindanê derket, ji hepsê derketî? Ya me gava şerê nava de çêbûyî Ew heye û Cebhe Şemiyê em sebebê wê nakemî dihewlîne mehkemê. Ji wê derê em li wê dê hatine hukmkirin û hukmê me xilas bû wî bû dicim em derxistin. Hukmê te çend bû? Sê sal bûn? Erê. Baş e, tu di kîjan zindanê de bû ya kîjan grûpa çekdar bû? Ez li Kefer Cennê bûm, grûpa Cebhe Şamiyê. Baş e. Te li zindana Kefer Cennê bû. Tu dikarî ji min re behsa rewşa nava zindanê bike? Yanî di wan sê salan de muameleyeke çawa li gel te dihat kirin? Yanî bi rastî jî muamela wan nakê pir ne baş bû yanî bilexes ino ji Kurdan re yanî. Baş e. Yusuf, yanî çawa muameleya wan ne baş bû bi taybetî li gel Kurdan tu dikarî zêdetir ji min re yanî bibêjî ka di nava zindanê de çi çêdibû? Yanî wellahî tezîba wan nakê pir bû yanî bilexes ji miletê Kurd re yanî pir îhaneta Kurdî dihate kirin yanî. Yanî bi axaftina Aha. Bi axaftina û hem jî bi lêdanê jî. Yanî çawa çi axaftin dikirin yan jî çawa we tezîb dikirin, lêdaneke çawa bi çi li wer didan? Tezîb li wê de yanî pir eselîbê ino nefsê eselîbê ino ev tezîba nîzam yanî ewanakî jî îstixdam dikir yanî nefsê tezîbê bû û xebera yanî pir digotin yanî. Yanî pir îhaneta nefsî pir dikirin û û hem ewa cesedî jî yanî texsîr nedikirin di wê nakê de yanî. Baş e yanî zêdetir mesela em behsa te bikin Yusuf tu dema di zindanê de bû sê salan piştî ku hukm li ser te hate birîn dîsan jî te îşkence dikirin te tezîb dikirin? Erê taban yanî her timî wasil bû yanî. Bi çi awayî te tezîb dikirin? Yanî yê ku ew yanî awayê tezîbê îşkencekirinê ku li gel te dihate kirin kîjan bû çawa bû? Walla yanî pir yanî pir enwa hatine îstixdamkirin yanî bi rastî ez nizanim wilo çilo ji te re bêjim. Elektrîk bi elektrîkê li we didan? Bi qamîşan li we didan? Erê. Rast e. Kehreba hebû, belengo hebû, şewayê hebû, dûlab hebû. Yanî pir enwa pir enwa hebûn yanî. Zindaneke çawa ye? Te got di bin erdê de bû ew zindan. Xwarin didane we, vexwarin yanî piçekî behsa rewşa xizmetguzarî ji min bike di nava wê zindanê de. Xwarin di rojê de meselen du nanê tenê bûn û û taştêya me jî pênc heb zeytûn bûn. Û 20 gram mirabba bû, ev ilbê Tirkî bûn. Û firavîn zaten yanî ji xwe firavîn nebû. Em binê erdê de bûn. Û rewşa hepsê yanî gelek nexweş bû. Em her em 15 insan di mehceekê de bûn. Mezin bû ew zindan? Mezin bû pir alem tê de hebû bes yê me ke ino em meselen cemaet kurmanc ji me re xurfe biçûçik bûn yanî. Çend mehce bûn? Wellahî bi rastî yanî pir hebûn. Pir mehce hebûn yanî. Yanî tu hejmarê bi duristî nizane? Na ji ber memnû bû gava meselen wextê dihat meselen ino wê derî vekin dest û çavê me meselen Me çavê xwe dida hêt, me berê xwe giştî dida hêt, yanî me nikarîbû manakê bibîn yanî. Te got Kurd li gel te hebûn di mehcea te 15 Kurd hebûn. Ew bi çi tohmetê hatibûn girtin? Kurd xelkê kîjan navçeyê bûn? Yanî kamil bi tohma BKK bû yanî. Kurdê wir kamil bi tohma BKK bû. Kurdê kîjan navçeyê bû? Yanî ew jî xelkê herêma Cizîrê bûn, xelkê Efrînê bûn? Hebûn ji Cizîrê û hebûn ji Efrînê yanî ji Kobanê yanî ji pir dera hebûn. Tu nizanî li wê zindanê çend girtiyên Kurd hebûn? Ji xeynî wan 15 kesê ku li gel te bûn. Di mehceyê din, di beşê din de. Na wala bi rastî em nizanin meselen hijmarê wa çiqas hebû. Min bes yê cem xwe tenê ez zanim. Ew hukmê wan çawa bû, çend sal bûn? Wellahî hukum zaten ji min re nabêjin yanî hukmê te çiqas e. Illa axir şî gava meselen wextê tê derkevê nûka ji min re dibêjin. Yanî wan nabin bo dadgehê mebesta te? Na na. Yanî ji wan 15 kesên ku li cem te herî zêde kîjan ji wan meselen çend salan yan çend mehan mabû? Vine kene 5 salê wa çêbûne şeş. Yani ew jî nefsê meselen tiştekî ser ehlê xwe nizanûne bi wanakê re axivîne û naiye çişt yani. Zarok di nava wan de hebûn? Erê, mewalîdê xemsê, 2005, 2004 yanî ev mewalîd hebûn. Baş e, dema ku tu bi rêka qaçax dixwest derbasî Bakurê Kurdistan û Tirkiyê bibe, tu li wir hate girtin, tu li kû de hate girtin, dema ku cendirme te girtin çi ji te re gotin, tu dikarî behsa çawaniya girtina xwe jî bikî? Ez li Nisêbînê hatime girtin. Gava wextê ez girtim ala esas ino min rêkina muxeyyem teyra ez gihame bara Mebera Selam, Mebera Selam. Ê fefecênûka ji min re gotin golamê te bi sefrên Nesûrî. Ya. Yekser te yanî te radestî aliyê Efrînê kirin, te radestî kîjan grûpê kirin? Em mubaşereten em anîne Ezazê li dana Cebhe Şamiyê, grûpê Cebhe Şamiyê navî ne. Wê demê peywendiya te bi malbata te re hebû? Na. Yanî cara dawî ku tu bi malbata xwe re axivî bû dema ku tu derbasî Nisêbînê bû? Rast e. Piştî wê bo dema sê salan qet te peywendî bi malbatê re nekiribû? Erê, qet mecal nebû min ba nekê re biştexim. Baş e. Ew qaçaxçiyê ku te radest kir xelkê kwî derê bû? Te çiqas pere jî dabûn? Wellahî wilo ez bidebet wilo ji va malumatê wilo serê nizanim bi rastî. Bes ino ew ew malbata min ino pevdû re mutwasil bûn yanî ser vê mewduê hînê. Baş e. Gelekî spas bo te Yusuf. Bi hêviya tenduristiyeke baş jî bo te. Yusuf Murad ew gencê ku Ji zindana Kefercene ya Efrînê hatibû azadkirin tu mêvanê me bûyî ji gundê Tilceman. Gelekî spas bo te.